شر و پفچونên dijwar di navbera hêzên YPG û çekdarên alîgirên rejîmê û hêzên wê li bajarê Hesekê berdewam in û hêzên rejîma Sûriyê texên bajêr bi giranî topbaran dikin. Li gorî nûçegihanê Arke ji bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê koşar û pevçûnên giran li navçeya garaja otobêlan û hola werzeşê û bargeha Partiya El-Be's li nava bajarê Hesekê berdewam in. Nûçegihanê Arke li Hesekê dara Ebdo Dazanîn got encama topbarankirina hêzên rejîmê ji texên Kurdan li Hesekê de heşt welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan ji bilî qurbaniyên her du aliyên şer. Nûçegihanê Arke her wiha dazanîn ku ev hejmar ber bi zêdebûnê ve ye û dazanîn ku her yek ji bazgeha Bakur û hola werzeşê û avahiya postê û bazgeheke rejîmê li destpêka bajarê Hesekê li aliyê Bakur ve di destê YPG de ye. Nûçegihanê Arke li Hesekê her wiha dazanîn ku îro ji nîvro ve balafereke ji cûrê mîg ya rejîmê bi ser asmanê bajêr re û bi taybet li ser taxa Salihiyê re difire û hîn nehatiye zanîn ku tu cih bombebaran kiriye yan na. Ji aliyekî din ve çavkaniyekî ji nava taxa Ezîziyê ya Hesekê ji Arke re dazanîn ku şevê din çekdarên devgirtî yên bi ser rejîma Sûriye ve bi ser malên Kurdan yên li taxên Mesakin el Mehtê û el Meslex yên bajêr de girtine û gelek welatiyên Kurd ji xwe re wekû dîl birine û dixwazin bi dîlên li cem YPG re biguherin. Ji aliyekî din ve malpera Rojava News ragihand ku piraniya welatên Kurd yên bajarê Hesekê û ji ber topbarankirina hêzên rejîmê jê re malên xwe bi cih heştine û ber bajarên Amûdê û Qamişlo û gundewarên wê ve diravin. Tê zanîn ku ev çend salin hêzên rejîma Sûriye û çekdarên bi ser ve û hêzên esayîş û YPG bajarê Hesekê di navbera xwe de dabeşkirine û her yek ji wan li çend taxên bajêr dimînin. Raman Hisso, Ark.